Gelê misilmanan Xwedê Tealan hinek qiset, hinek hikayet Pêxember aleyhî selatu weselam re got û Pêxember re jî got tu ji ummetê xwe re bêje pê ibreteke xwe jê rakin. Ayetek û ibretek em vê tişta bêjin gelê misilmanan. Niha li dinyayê ku yekî pir pê dinyayê birivê, haşe însan dibê vaya bînî kuçkê helke helkê xwe pê dinyayê dirivê. Xwedê Teala vî tiştî, vê mîsalê, vê ornegê ji me re di Quranê dibîne. Hinek hene bînî kuçkan haşe dûm helke helkê xwe ne. Kuçik we heger ti keviran bavêkî helke helkê xwe ye, got ti navêkî helke helkê xwe ye. Got ti girêdî helke helkê xwe ye, got ti berra didî dîsa helke helkê xwe ye. Werg wî zimanê xwe derxê derva. Xwedê Teala hinek însan hene divê werga ne. Kî ne vana? Xwedê Teala Pêxember aleyhî selatu weselam divê vê qisetê bi wan re bêje, pê ibreteke xwe jê bigire. Divê alimek hebû, zanibû çi heq e û çi batil e. Tewratê de dixwend, heqî û neheqî ji hev derdixist. Rûkê melikek hat, perene dayekî got heqî şorê meke xwe ser bade. Tişta mebêje, tiştî heqî xwe ser re çeke. Dum îhane bi kêfî milet bêje. Dum îhane xweşî milet tê bêje. Tişta wan re mebêje. Mebê va helal e û va heram e, tişta mebêje. Tiştî heqê xwe ser bade. Gu wî negot ku rabû melik pere danê kî. Gu wey çi kir ti mehbû. Ti mehî pê girt, rabû dînî xwe firot sebî xatirî dinyayê. Rabû ayetê Xwedê Tealan terikan, bînê ew me'er weçay cildê xwe eyarê xwe diguhêrê, wi jî xwe guhêrî ji heqî derket çû batilî. Xwedê Tealan dibî, Ey hebîbê min wan re bêje, ew ê hanî ku ayetê me terikandî, heqî terikandî çû batil pê şeytên ket, Me kanibû ew rakira bi ilmî xwe gule şorî mekira, bi ilmî xwe bi derecî wî bilind ba, welakin wî dinê xwest ew dakete tewre jîr. Î dinê bixwaze wê dakeve jîr. Ema î axretê bixwaze heqî her rê wê rabe jûr e, bilind bê cem Xwedê Tealan û rî cenetê da gelê misilmanan. Wê ew bilind bê li cem Xwedê Tealan û cinetê xwe bilind bê gelê misilmanan. Ema wî pê dunyayê kevê, dunyayê xwe ser axretê dê. Pir hene wergan e Xwedê Tealan va qiseta pêxember re got ku milet re bêje. Însan hene dûm hilke hilkê xwe ne li pê dunyayê. Têr nabin. Çiqas dide wan têr nabin çavê wan û çavê însanan têr nabe illa bi herrê. Helke helkê xwe li pê dinyayê nimî xwe derdidê, zike tune, sedeqe tune, rûcî tune, xêr tune, dûm dibê ez to to bikim. Got heger Xwedê didêkî jî têr nabe, got nedêkî jî têr nabe, werg helke helkê xwe li pê dinyayê gelê misilmanan. Xwedê Teala vê ornegê vê mîsalê me re dibêje pir li dinyayê hene wergan e. Got ti heqî wan re dibêjî xwe ker dikim, wê temam e rind e erê xweş e bes got li heqî nakin. Got ti wan diterikînî tîza xwe çê nakin. Ew wana bînî kûçikanên dûm helke helkê xwe ne. Dûm helke helkê xwe. Te wan re gotî fayde nake, te wan re negotî tîza xwe çê nake. Ew însana bînî însanî ku ayetê Xwedê Tealan înkar dike. Cinnet û cehennemê înkar dike. Qiyametê înkar dike wek helke helkê xwe li pêl dinyayê fikra wî bê kê dinyayê da hezar salan îş bê namire û fikra wî bê hesab tune axret tune. Bira însanî ney wergavê gelê misilmanan. Dûm ne helke helkê te li pê dinyayê ve binî kûçikan haşe û dinî xwe derdî bi dinyê xwe da bigirî. Na, bira însanî mu'min bê ewî derecê te, mertebê te, cî te li cem Xwedê Teala bilind bê him li dinyayê him li axretê bi emelê salih. Bira dinya dûm ne derdê te bê. Got eger Xwedê Teala dibê însanek dûm derdê xwe dunyayê bê ez ê dinê nêv çavî wî kime. Çi ku ez birive têr naxwe. Dûm wê bê tune. Ema got qinetî hebe ez qinetê dikime dilê wî got ez çi pêdim dibê elhemdulillah razî dibe. Feyar gotin me ji însanî razî bike ew ê razî dibe bi qismetê xwe, ew ê dişuxulin dinyayê xwe, ew ê emelê salih dinyayê xwe dikin, du me bilind in ewna him li dinyayê him li axretê. Li dinyayê bi rindiya xwe, li axretê bi rehmê xwe ya Rabbî ti cinnetekê ji me re lêkî li cem xwe. Hesêb me ra bikî gor rehmê xwe ne gor emelê me. Tu me ji nekî însanê xafil, me nekî însanê ku ew tu jî hez nakî ya Rabbî, me nekî wî însanê ew ê dûm hilke hilkê xwe li pêl dunyayê axireta xwe jî ji xwe bîr bikî. Nekî wî însanê ew ê dûm hilke hilkê xwe li pêl dunyayê axireta xwe jî ji xwe bîr bikî.